Berî ku vê nûçeyê ji we re pêşkêş bikim, bila cejna Cemal hemû Êzidiyên Kurdistanê û cîhanê pîroz be. Doh fotografê me Bilind Tahir li Laleşê bû, ji bo ku merasîma cema belge bike, telefon ji min re vekir, got, Dil bixwîn, hinek malbatên Kurdên Efrînê yên Êzidî ji Efrîn û ji Heleb û ji herêma Şehba hatine Laleşê ji bo ku heca xwe bikin. Min got, Bilind bike raport. Camêrî kire raport. Got, Dil bixwîn, xanimeke ku ji Helebê hatiye dixwaze bi te re biaxive bi telefonê. Navê wê Gulê Cafer e. Wê Gulê yanî wê xanimê got, Di salên nodiyan de tu hatibûyî mala me li Eşrefiyê, taxeke Helebê ye. Te çayê me vexwar, te nanê me xwaribû, bi rastî nehate bîra min mala wê ava be. Yanî xanimeke hêjayê malbateke welatparêz e. Got were bibe hecî. Min got berî ku hûn werin ez bûme hecî ji baba Çawîşî bipirsin ew şahid e. Ji roj avayê Kurdistanê 120 Kurdên Êzidî berê xwe dane Laleşa Nûranî wê bibin hecî. Min behsa Gulê Cafer kir, ew Êzîdiya Efrînê ye û ji Şehbaê hatiye Laleşê, sê rojan di rê de mane. Yanî heta xwe gihandiye Laleşê gelekî zehmetî dîtine. Hem Rêveberiya Xweser hem jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê gelekî alîkariya wan kirine ji bo ku derbas bibin. Hêviya wê ew e ku Efrîn rizgar bibe û careke din vegerine Efrîna xwe. Ji duh ve li Laleşa Nûranî cejna Cema ya Kurdên Êzidî bi rê ve diçe û biryar e heta heft rojan berdewam bike. Li seranserî Kurdistan û cîhanê Kurdên Êzidî berê xwe dane Laleşê. Ji Rojavayê Kurdistanê jî 120 Kurdên Êzidî hatine Laleşê. Gulê Cafer yek ji wan Kurdên Êzidî yên Efrînê ye ku li kampa Şehba dimîne, dibêje ew sê rojan di rê de man. Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Herêma Kurdistanê asankarî ji bo wan çêkirine. Bi rastî ev şeş sal in em koçber bûne dindirî herêma Şehbe dindirî çadira de. Şert û mercê herî zehmet ser me re derbas dibin. Lê ruxmî wê jî me biryar stand ku em derbasî cejna cimayiyê dindirî Lalişa Nûranî bibin û me pir zehmetî dî heyanî ku em gihîştin. Belkî sê roja bi rê de em dimeşiyan. Yanî em bi rê de bûn. Şert û mercê zehmet de dindirî Sûriyê de heya em derbas bûn û em spasiya her du aliyan dikin, aliyê Rojava û aliyê Eqlîm Kurdistan bi rastî gelek alîkarî ji me re kirin û em derbasî em derbasî Lalişê kirin. Gulê Cafer li Laleş lavan dike û hêvî dike ku Efrîn rizgar bibe û ew vegerin ser mal û milkên xwe. Ev cara yekê ye ez têm heca xwe li vê derê dikim. Ev cara yekê ye ez dibînim Êzdiyê me çawa di cejna cumhayiyê de tevayî li vê derê kom bûne û teqs û resmê me gotê de têne kirin. Ev cara yekê em dibînin pir kêfxweş dibin. Em bi hêvî ne ev cejna bibe cejna aşitî û aramiyê ji miletê me yê Kurd tevayî re ji miletê me yê Êzdî jî Êzdî re jî û em bi hêvî ne ku em li vê derê em duayê xwe bikin ku em vegerin ciwarê xwe û Efrîna me yê rengîn rizgar bibe û em carekî din bi girsayî em derbasî vê derê bibin. Rêûresmên Cejna Cema heft rojan li Laleşê berdewam dikin. Hec û yek ji cejnên herî pîroz a Kurdên Êzidî ye. Mala we ava we temaşe kir heta sibe saet heftê êvarê bimînin di xweşî de û xatirê we.